Piştî belavbûna kurtevîdeoyekê li ser torên civakî wisa diyar bû ku du zarok hatine girêdan bi zincîra û ji layê deybabê wa ve dîv çûn hate kirin ji layê asayîşê ve. Yekser ev her du zaroke hatine dîtin ji layê wa ve. Piştî hatine dîtin hatine rewanekirin bo nivîsîngeha Zaxo ya berhingarbûna tund û tîjî dijî afreta û xêzan. Li dîv yasa berhingarbûna tund û tîjî ya xêzanî, Serederî digel van hatiye kirin, ev her du zaroke hatine rewanekirin ji layê me ve bo nexweşxanê. Bo zanîna ka leşê wa hatiye eşkencedan. Li dîf raporta pizîşkî wisa diyar bû hîç atharê qutanê nebûn li ser leşê wan, belê rast e hatibûne girêdan ji layê babê ve. Piştî bab înay û jinbaba va herduka înay dan pêdan kiriye babê ku ewî girêdayîne saet çar û nîvê spêdê ji mal derketiye ev her du zaroke girêdayîne. Hindek eger hebûyîne di vekolîndê de hatîne diyarkirin. Jinbabê jî her wisa dîsa dan pêdan kiriye ku qutayîne çendîn cara ji layê wê ve hatîne qutan. Hatine rewanekirin bo dadgehê li dîv biryara dadgehê li ser madê heftê xêzanî deyk û babê di vî kurkê her du hatîne zîndankirin. Rewş saxlemiya van her du zaroka jî ya baş e hatîne radestkirin. Bo bapîrê wan Keldafî dijîn û her du bi silamet in.